Wa ma kane li mu'minin we la mu'minetin, Nîne heq ji zilamekî bawermend û pîreke bawermend re. Yanî zilamekî ku bê ez bawermend im, ez misliman im, ez mu'min im, îman û baweriya min bi Xuda û pêxember û roja qiyametê heye. Û pîrekeke ku bê ez bawermend im heqê wa nîne. Heqê wa û çi nîne? Zilamekî bawermend û pîrekeke bawermend. Heqê wa nîne. Heqê wa tune ye ku çi bêjin? Heqê wa û çi nîne? Îzâ qazallahu ve rasûluhu emren, Wexta ku Xuda û Resûlê wî qerara tiştekî dan, hukmê xwe û tiştekî dan ku ev tişt wê wiha bê. Ev tişt ya helal ya heram. Hûn ê bikin ya hûn ê nekin. Xuda û Pêxember qerara xwe da çû derbas bû. Ya êdî heqê vî bawermendê zilamê bawermend û pîreka bawermend heqê wan nîne ku en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim ku êdî di îş û karê xwe de ew seçimê bikin, tercîha bikin ku bê ka em ê esil em in em ê qerara xwe bidin. Ya Xwedê û Pêxember qerara xwe da û çû. Xilas. Îdî heqê, heke tu bê ez bawermend im, heqê te nîne got bê na wela ez ê bi ser û dilê xwe bim. Ez ê îşê xwe qerara xwe bidim, ez vî tiştî bikim ya vî tiştî nekim. Pîreka bawermend nikare bê wela ez vê cilê li xwe bikim ya vê cilê li xwe nekim. Ev cilê teng û rût û tenik û kinik, ev bi va cilê hal û rût karim derkeme dervan no esil ez im. Tu nikarî ne esil tu bî, Xwedê û pêxember qerara xwe da, gonê xwe binixumîne xilas. Yaw ez ê tîcaretê bikim, qumarê, faîzê, îçkiyê, yaw bikim an nekim? Tu nikarê qerara xwe bidî. Xwedê û pêxember qerara xwe da, got heram e. Tu nikarê bikî. Xilas. Rebbê alemê gotiya heqê mîrasa keçika yeka a kurika do ye. Tu nikarê bê na wela ez vê qebûl nakim, em ê îşê xwe lev weke xwe çêkin. Rebbê alemê helal kiriya gotiya zilam heta çar pîreka re karê bizewicê. Zilamekî bawerim bê na wela ez vê qebûl nakim. Ji xwe êdî pîrek be yek car ez vê qebûl nakim. Tê axileb pîrek. Yaw pîrek dibê ez misliman im dibê wela ez vê qebûl nakim. Yaw tu dibê ez misliman im tu dibê ez vê ayetê qebûl nakim. Werê hesabê min ne wê hesabê me ev a. Yaw xwe Teala gotiye helal min helal kiriye dibê na wela qîma min nayê ne helal e. Yaw ne bi riza te jî bê. Keyfa te nexwazê jî îhtîrazê heqê te nîne te îhtîrazê li helaliya Xwedê bikî. Xwedê helal kî. Wek ana bi telefona min e, maneya min e anadima te dima yekî dî. Ê ne bi dilê te, te dixwest ku ez bidime te, min neda te min da yekî dî. Û yekî xerîb e, tu nasê min î, tu hevalê min î, min neda te min da wî yê xerîb. Ê ma îdî got ne bi dilê te ya, îdî ez nikarim bidimê te. Tu karê bibê maneyê min dibê vê telefonê nede wî. Ya malê min e bidime kesê bidimê de. Rebbê alemê jî çi helal bike çi heram bike esil ew e. Wexta ku Xwedê û pêxember qerara xwe û tiştekî dan êdî zilamê û pîreka bawê ez bawermend im heqê va nîna. Ê niha mislimanê me niha çi dibêjin? Ew dibêje misliman in û a di camiyê de ne û Quranê jî dixwînin lê dibê wela hakimiyet bê demokrasî tiştekî baş e. Dibê hakimiyet bila ji milet re bê. Ya tu dibê ez misliman im û tu dibê hakimiyet bila ji milet re bê. Tu dibê wela komûnîzm tiştekî baş e, sosyalîzm tiştekî baş e, laîqliq tiştekî baş e. Ya Xwedê û pêxember qerara xwe dan. Gotiye tişt helal ya heram. Ê demokrasî çi dike qanûne nû derdixe tiştê ku heramiyê Xwedê helal dike helaliyê Xwedê heram dike. Ê A ev demokrasî destê kê çêdibe destê yanî goyê vayê digo bia misliman in. Demokrasî û mislimantî naçê ber hev. Hevdu qebûl nake. Xwedê qerara xwe daya bi demokrasiyê careke dî wa qerarê Xwedê diguherêne. Nû dikin. Qîma Xwedê nayê.